روشا ورزش وەکە ڕەوشە ڕۆژئاوایە کوردستانی دکاولدانێک نەخۆشتە دەرباز دەبێ. بسەدەما ئاستەنگی و برچیبوون و تنەبوون و کێمبوونە دەرفەتێن کار ئێگ و هشتیە پرانیە خۆر تێمە ئاوارە ببن دەروی وەڵێت. تا گەهایە ئاستەکی گۆخویادانێ گەلێری نەمانە بسەدەما ئاواربوونە کادر و یاری زانە. و دیگەل vê rewşa nexweş de hîn hinek ji yanên gelêrî mane pêk û kes alîkar bê buware û alîkariya wan ji endamê vê yanê ye, wek yana gotê naskirin bi navê Rojhilat li bajarê Qamişlo taxa Qenatswês. Zlabek Ferîqar Hilatim û abdî salê me kar dikin û navê min derbê me Mehmûd e û bi rastî gelekî me re teavê min gelekî spasiyayî dikin û spasiyê ji Qenatas. Ferîqar Hilatim ev saleke sêdê kar dikim navê me Avaka salek me dewrîstan nihagê li avê me hacirî ne kesek nemaye û dem jînîne. Dîwa deman hayê gelekî zehmet bûye xasan vê şoreşê de gog bihane cil bihane gog hakê berê me 400 dikirîn hakê web 10,000 Sûrî û heke wan bînine melebe me jî axa û hemû tişkî me ye û beriya şoreşê gog dewrî hebûn me xweş xweşarkan û xweştir û kin hakê. Candar Şernexî, ARK TV, Qamişlo.